Li Bakurê Kurdistanê me gelek giftûgoyên girîng kir. Di vê dîdariyê de, di navberoka vê dîdariyê de me dît ku rola Mam Celal ku ji bo proseya aşîtiyê û lihevhatinê çawa rolekî girîng leyîst, Rêzdar Bafil Talabanî û Kubal Talabanî jî di dîdariya me de di wê hevdîtinê de ji bo proseya çareseriyê ku pêş bikeve, ji bo proseya aşîtiyê li pêş bikeve xwedî rolekî girîng û dîrokî wê bileyzin. Em bi piştgiriya rola wan, em bi piştgiriya ku proseya aşîtiyê û lihevhatinê pêş bikeve, em spasdariya xwe û minetdariya xwe ji bo Rêzdar Bafil Talabanî û Rêzdar Kubat Talabanî dikin. Bila gelê me, gelê Kurdistan çar aliyê me dilrehet bin ku hemû aktorên Kurdan îro jî di vê dîdariya me de derkete holê ku bi dilxweşî, bi biratî, bi hemî hêz û quweta xwe wê piştgiriyê bidin proseya aşîtiyê û lihevhatinê. Ji ber vê yekê em gelekî Encamên vê hevdîtina me em gelekî dilxweş in, em gelek bi kêfxweş in. Belê di pêşeroja gelê me de li Rojava, li Bakurê Kurdistan, Başûrê gelekî alozî jî hene. Lê hêvî û bendewariyê me yên mezin jî ji bo serkeftinê, ji bo miletên Kurd, ji bo gelên Kurd jî heye. Îro li ser bingeha êkîtî, li ser ruhên netewiyê hemî aktorên, hemî hêzên hizbên Kurdan li sê roje em li Başûrê Kurdistanê dîdarî dikin li gel aktorên Kurdan. Hemî aktor tiştekî dibêjin. Çareserî, çareseriya pirsgirêka Kurd di pêşengtiya Rêzdar Ocalan de wê hemî Kurd destkeftiyên mezin bi dest bixin. Çareserî prosereya proseya aşîtiyê di pêşengtiya Rêzdar Ocalan de em bi Rêzdar Ocalan bi înîsiyatîfa wî û bi helwesta wî bawer in û em bi hemî hêz û quweta xwe Çi ji destê me were ji bo proseya çareseriyê pêş bikeve, em li gel Rêzdar Ocalan, li gel hêza wî û li gel helwesta wî ne. Ji ber vê yekê em li ser navê şandeya xwe em dikarin ji gelê xwe re, ji hemî dinyayê re, ji cîhanê re parve bikin. Kurd ji bo proseya aşîtiyê êk in. Hemî aktor û hemî hizbên Kurdan ji bo aşîtiyê û ji bo lihevhatinê û ji bo destkeftiyê xwe biparêzin û pêş bixînin helwesta yekîtiyê, helwesta neteweyê heye. Ev ji bo gelê me, ji bo gelê Kurdistan hêviyekî pir mezin e. Yê duyemîn belê me dixwest li Başûrê Kurdistanê hemî hizbên, Hemî hizbên siyasî re ev heyeta me, ev şandeya me dîdarî li dar bixe. Lê bes ku îmkan û derfetê me, wextê me tine bû, em hizbên yên siyasî yê Başûrê Kurdistan ku me dîdarî bi wan re nekir, derfet çênebûn, em li ser navê heyeta xwe lêborîna xwe dixwazin. Lê bila bizanibin Rêzdar Ocalan, Qedre û qîmetê yê her mezin dide her ferdekî, her kurdekî, her hizbekî yê ku ji bo di nav kurda de, di welatê me de aşîtî û çareserî pêş bikeve. Ji ber vê yekê em înîsiyatîf digirin em silavên Rêzdar Ocalan ji bo hizbên siyasî yê Başûrê Kurdistan ku me dîdarî li gel wan nekiriye, em li ser raya we Em silavên Rêzdar Ocalan jî ji wan re rê dikin û em daxwazî û hêvî û bendewarî ji wan dikin ku proseya ku Rêzdar Ocalan dixwaze pêş bixîne ya çareseriyê ya aşîtiyê hemî hizbên siyasî, hemî aktorên Kurdan yê ku me dîdarî li gel wan nekiriye em piştgiriya wan, em helwestî wan û em xebatî wan dixwazin. Bi kurtasî em dîsa. Silavên xwe, dilsozî û dilgermaxiya xwe ji bo şandeya Yekîtiya Niştimanî dikin, bi taybetî jî ji bo Serokê Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistan Bafil Talebanî û Cîgirê Herêma Kurdistan Rêzdar Kubat Talebanî dikin. Şandeya me hevdîtinên xwe îro li vê derê li Silêmaniyê bi dawî dike. Em ê berê xwe bidine Hewlêrê û şandeya me sibê wê biçe Tirkiyê. Di pêşerojê de roja wî ne diyar e lê şandeya me di derbarê hevdîtina hemiya de van hevdîtinên hemiya de wê şandeya me ya Îmralê ji raya giştî re ji gelê me re encamên van hevdîtinan bi niviskî wê ji raya giştî re parve bike. Em dîsa ser navê şandeyê we bi rêzdarî ji dil û can silav dikin. Spas. Bes bes me First Lady ya Kurdistanê birêz Şaxnaz Xan jî li gel Şaxnaz Xan jî hevdîtinekî kir. Me wî ji bîr kir qusûrê efû kin. Helwestê Şaxnaz Xan ji bo tekoşîna jinên Kurd, ji bo tekoşîna gelên Kurd û ji bo gelên Kurd li dinyayê bi rûmet bijî, bi azadî bijî helwestê Rêzdar Şahnaz gelek gelek bi qîmet bû. Gelek nirxandinên guftûgoyên qedirbilind kir. Ez dixwazim ser navê şandê gelek spasdariya xwe û minetdariya xwe bo Rêzdar Şahnaz jî pêşkêş bikim. Hêvî û bendewariyê wî, peyamê wî û daxwazî wî jî ev e bû. Ez dixwazim viya jî parve bikim. Bi taybetî hemî jinên Kurdistanê. Yên cîhanê yên azadîxwaz û aşetîxwaz piştgirî bidin vê proseyê, bi taybetî jî Şexnaz Xan bi hemî helwesta xwe, bi hemî dilsozî û dilxweşiya xwe li hember li piştgirî da helwesta Rêzdar Ocalan û pêşengtiya Rêzdar Ocalan ku ev prose pêş bikeve, helwestî Şexnaz Xan jî gelekî bi qedr û qîmet bû. Ez dixwazim me xwest Em viya jî ji raya giştî re parve bikin. Spas dikim bînin xêr û xweşiyê de. Desan xweş. Desan xweş.